Li goristana gundê Fêfîn yê Bakurê Helebê cenazeyên neh zarok û kalemêrekî Efrînê hatin veşartin. Ev zarok duyê vê mehê li Til Rifetê li navenda geşepêdana zarokan ji alê topxaneyên Tirkiyê û grûpên ser bi wê ve hatibûn topbarankirin û jiyana xwe ji dest dabûn. Li vê goristana ku li koçberiyê hatiye avakirin bi merasîmeke girseyî koçberên Efrînê dûrî bajarê xwe zarokên xwe yên bêguneh bi xakê spartin. Herek ji van zarokan xwedî nav malbat û projeyeke jiyanê bûn, lê topên bêrehm jiyana wan ji wan standin. Li gor agahên taybet yên Rûdawê, zarokên birîndar ku bo nexweşxaneyên Helebê hatibûn şandin, rewşa wan pir xirab e. Birînên piraniya wan zarokan jî pir giran e. Herwiha li Til Rifetê hejmareke mezin ji kesûkarên qurbaniyan û koçberên Efrînê li pêşiya navenda leşkerî ya Rûsyayê xwepêşandanekê li dar xistin û tê de nerazîbûna xwe derbarî bêdengiya Rûsyayê nîşan dan. Ji ber ku herêma Şehbayê di bin kontrola hêzên Rûsî de ye. Xwepêşander nameyekê radestî fermandarên Rûsî kirin û daxwaz ji artêşa Rûsyayê kirin ku helwêsta xwe derbarê êrîşên artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser bi wê ve nîşan bidin. Di xwenîşandanê de malbatên zarokan û kesûkarên wan wêneyên zarokên xwe yên mexdûr bilind kirin û daxwaz civaka navdewletî kirin ku helwêsta xwe nîşan bidin. Herwiha li kampa Şehbayê koçberên Efrînê dest bi xwepêşandanekê kirin, tê de wêneyên zarokên mexdûr bilind kirin. Bi heman awayî daxwaz civaka navdewletî kirin ku helwêsteke cidî nîşan bidin û rê li ber topbarankirina xelkê sivîl bigirin. Bradost Azîzî Rûdaw.